هاتیە گوتە ددەما بەرێدا شاهک هەبوو دەهاتە ناسکردن بە زولم و زۆرداریاخوا ناوێوی ئەژدەهاک بوو ملەت دە سەردەماوێدا گەلێکی برچیبوون و هەژاری دەکێشاندن یاژ ولۆ خراپتر ئەژدەهاک نەخۆشیەکە ویە گەلێکی گران هەبوو ji هەردوو ملێن وی مار دەردکەتن و دەرمانێ وی تەنێ ئەو بوو گۆ دخۆرتن کورد بکەیە قوربانی و مێژێن وان لە شوونا دەرکەتنا ماران دەینی و پزیشکێ وێژی کەسێکی گەلێکی دڵبڕەحەم بوو جار جاران ji binê mêjiyê dixortan mêjiyê dibەrxan danî û ew herdû xort dişiyan neçiyê da ku jiyana wan biparêze û yek ji wan kesên ku gelek zarokê wî bibûn qurbanî hesinkarek hebû navê wî kawa bû kurêkî wî tenê mabû û ê şah ew jî xwest kawayê hesinkar biryar da got divê ev zilim bida wî bê rabû millet û ew xortên çûnê çiyê li xwe kom kir û şoreşek li dijî ejdehak ragihand bi çakûçê xwe yî bihêz li serê ejdehak da û serdema wî bida wî anî paşê çû ser çiyê û agir weke nîşana azadiyê vêxist û rojan û ragihand ya ku îro tê naskirin bi roja Newrozê û em Kurd ji wê serdemê ve da weke vê demê pîroz dikin.